Bi salan e emareta me ya roşenfikrî û roşenbîriyê bîye vêraneyek xirab ku çi ronahî û geşatî û roj jî neşên vê xirabeyê ronken û ronahiyê bidenê. Roşenfikr û roşenbîrê me tenê li hespê xwe sar bûne û wê rêyê de diçin û tenê bo ciwaka me jî tep û toz û xoliyan maye. Rast e, rast e. Çi bû Edî? Te got roşenfikr? Erê. Roşenfikr kî ye? Çi ye? Wan her roşenfikr heye? Bo çi nîne? Hediye, xêr e. Çi bigê Mesûdê xêr? Xêr ke çû. Dila wî şede mana kanalê. Dijî roşenfikr. Ben ben de kem de ey dizanim. Ey ji geter me, ey ji zanim me û mî roşenfikr çi nîne. Ama bila vîdyoya xwe bigihît em ê paşê seba xwe. Nizanim dijin roşenfikr çi nîn. Hene? Bo çi nîne? Hema roşenfikrê me ne? Ne roşenfikr. Ez tiştekî dibêjim, em biçin cihekî rûne xwe rê ser vê behsê xwe ba xwe. Baştir nabî. Gelek baş. Bila vîdyoya xwe bigihît em biçin. Ne dî vê vîdeoyê nagirim. Em biçin ser ba xwe bizanin eslen roşenfikr kê ne û çi ne. Paşê em ê vîdeoyê xwe ser vê mijarê bigirin. Kerem. Kerem. Me digot bi sala ku emareta roşenfikriya me xirab û wêran bûye. Belê. Û roşenfikrê me hespê xwe sar bûne tenê diçin û tenê tepa toza wan bo wê civakê ma. Hêdî hat niyeka vîdeoya min de got roşenfikr me çi nînin roşenfikr kê ne. Îca biryar hate ser wê hindê ku em rûn nexwe û ser wê hindê behsê bikin ku roşenfikr û roşenbîr kê ne, çi ne û we çi dikin, çi şolê wan hene. Zor nezer û axotin hene ser wê hindê, zor kitêb û menbe hatine ser wê hindê berrasî kirine. Û em hez dikin îro ser wê hindê baxwin. Tu pêşnihada te em baxwin ka bizan roşenfikr kî ye ve çi dike. Ez bêjim ewilî kanî bila hediye bêjî. Bo me roşenfikr nînin. Eslan roşenfikr zihnê wê de çi ye? Roşenfikr wextê îro rojina camê de muşkilek çêdibît. Divê roşenfikr pêt û rahkarek îdekî bêjit ve cemaet ey îdê na zindegî de piyade ken ku muşkil kêmtê bin. Yan hedeqel pêşiya hindek hewadisa bête gêtinê. Ve tişteke ve feqet Bi wanê gotin heye. Bi wanê goftiman. Belê. Kesek bi emel naket. Feqet dêjî. Rast. Elbet ez jî teqrîben ser nezeriya hediyê me. Ez bêjim me Urmiyê de hindek roşenfikr nema dişêt hebin. Rast. Roşenfikr bi manayê waqî me nîne. Wekî kê? Wekî Wekî gelek kesê dîn ku çimku lêre nînin mirov hez nake navê wan bînê. Çiga lêre bûn mirov heta têgeha wan axa tu vajî. Îcar ne zortir li ersa intixabatî û siyasî de feal dibin heta ersa îctimaî de. Yekek li lêre ku ez dibêjim ew ne roşenfik ne çimku ew ne meqteî ne. Meqteekê de tên Me mutehammil hindek şikesta dikin, me serxurde dikin ve diçin bezrê dibin heta meqteekê. Şayet meqteî dî de jî hebin ha, belê ez fikir dikim risaleta xwe ya îctimaî nayîne cî. Yanî ew tişta ku lazim e roşenfikrek li civakê de. Hindeke wana hene de mesela ve ye de em risaneyek dest dide teqrîben em bêjin. Heye ema ew risaleta wekû te got ew risaleta ku ser pişta wî ye nayên te cî. Eger şûlekî jî biket ez nezera min bereksa menfaeta camiê diketin. Camiê agah naket. Deqîqen camiê çawa bêjim nahêlît agah bît. Bê bêitilayî bêagahî de xwe dan diket. Ji ewe yan dişit sehvî bît yan emdî bît. Eger sehvî bît dîsa roşenfik nîne, eger emdî bît ku çi beter he dişit roşenfik bît, roşenfikreke ku bo menafê hindek kesê dî yan bo şolê menfî şol dike. Hûn dizanin çawa ne? Em em wiha dest pê bikin. Esem em bêjin ku roşenfikrî ya rewşenbîrî çi ye? Destpêkê ez bêjim ev e Antonio Gramsci camişnasa fîlsofekî îtalyayî bû ku heta serdema dîktatorê berê yê Îtalyayê Mussolini ev girtin û kirine zîndanê de. Gelek namê wî hene zîndanê de hatine nivîsîn. Nezeriyek heye dibêjît me du cure rewşenbîr hene. Ew hinek mekanîk ya sunetî ne û hinek jî poya ya organîk e. Ema ew bi zêde tê ser yanî nezera wî ya şexsî ya herî girîng ew e ku divê roşenfikr roşenfikrê poya be, yê organîk be, ne mekanîk. Ve çend sifeta çend vîjîgiya bo van tarîf dike ku yekê wan ew e ku mesûl e der berberê civakê yan berpirs e. Mesela ev tişta ku civakê de tê rûdan ya tê qewimîn ser stûyê vê roşenfikrî ye. Ya dinê ew e ku dibêje ev roşenfikriyayê yanî girêdayî tolîd û tozî a danişê ye. Yanî ev dersa xwendî, ev zanîngeha ku çûyî, ev meharet û pêwîstiyê ku fêr bûyî, dibê vê bê di nav civakê de yanî parve bike, bê munteşir bike ku hemû kes ev bişîn vê agahiyê, vê tişta ku ev dizanît lê sûdê jê wergirin. Yanî derhedê madraka danişgahê nebît? Nexêr, ne. Ev ez mînakekî dilê de em bo roşenfikrê mekanîk yan sunnetî ev ez dibêjî bo mînak keşîş yan mela yan mamosta yan çawa rêdên spiyê tayfekî yan eşîrekî ew ne Roşenfikrê mekanîk e. Yanê di rastî de dibêjî her kesek dişê roşenfikr bît. Ema her kesek neşê rola roşenfikrî bileyî. Yanî tu vê ew ew xwe behsa hedî kamûna red dike îda. Belê belê. Yanî her kesek dişê roşenfikr bît. Ema her kesek neşê vê neqşê bileyîzî cameyê. Wextê ku îlm hebît velî emel pêda neyê dekêne Çi cire roşenfikr e? Ev cuzê roşenfikrê mekanîk e. Çiku sazende nîne. Çiku çêker nîne. Ev tişta ku fêr bûye tînî di meselen em bêjin mehfilê şexsî de yan dora komekî de tiştekî de sem ser daxuan yan behsekî tiştekî dike. Ve ev çi sûd û çi menfaetek bo civakê nabîne. Meselen rêdîn spiyek, rêdîn spiyek ku ne ders xwendiye ne ew çi ilmek çi nîne ew çi roşenfikriyek e ew yanî çawa dişê roşenfikr? Axir tu zanî çawa wextî ku Gramsci dê jî roşenfikrê sunnetî yanî ew e Bilaxere qudretek heye, bilaxere çend kes dûrê ne, bilaxere malbat e, hala toyfe ye, hala gelek tiştê din ê. Yanî kesek dişêt hem roşenfikrê mekanîkî bît hem organîk bît. Ve tu ji berdoştê Dibît, vê belê. teknê de meselen hewza Dişêt organîk bît, hozê dîdaka texesus tê de çi nîne, Belê. mekanîk. Dişê. Tu zanî çawan em dişin mesela her kesek ku medrekekî danişgahî heye, PhD heye, karşinasiya erşed heye, bo înhar jî eger neqşa roşenfikirî neleyzît, ev wezîfa ku ser milê wê ye, goreyê ku Gramsci dibêjît, yanî mesûl nebî der beraberê cameyê, berpirs nebî li hember civakê, Ev yanî ev diçite bi rêza roşenfikrê mekanîk de. Yanî hiç gune çêkiriyek çi sazendigiyek pêşketinek tiştek ev nayê Bi ew dest. tarîfî te dibêje hala em ez bi xwe hala ferz tê bigim ew tarîfa te dibêje em bikene milakek û camiameya kurdî ya Urmiyê. Belê. Ew hindek kesê ku me hala em bêjin intixabata de yan meqatiêtê de tên fealiyetê dikin çend dersedê yan organîk in çend mekanîk. Axir tu zanî çend ez ez vê tiştê ron kem tarîfeke xas me ser roşenfikrê nîne. Mesela her civaknasekê, her nezeriyeperdozekê, her teorîperdozekê hatiye tarîfek ji roşenfikrê daye. Ez mînake dî bidem, meselen. Elvin Goldner ew jî tarîfeke cuda ji roşanfikrî dide. Goldner dibêjît me du dane roşanfikr hene. Roşanfikrê tebeqegira û amgira. Tebeqe tebeqegira yanî girêdayî menfaetê çend şexs e. Tebeqeyek em dişîn bijin axa em tebeqeyek em dişîn bijin na hikûmetê dane yan yan gelek tiştê din ê. Yanî musteqil û vabeste? Belê belê. Niha meselen ew ê tu dibêjî ew ê ku di esês siyasetê de ne hala menafeyê hindek şexsa diparêzin ewan bawerî bi guftimaneke întiqadî nîne. Yanî çi? Ew ne zêde tên ev şola ku ev neqş ya rola roşenfekiyê tênin girêdayî çend şexs dikin. Yanî am giran nîne ku îre de. Yanî tînin bo tebeqeyekî xas. Hala menfaet dişê pare bît, dişê dirav bît ve dişê gelek yanî postek bît, meqamek bît ve gelek tiştê dinê. Yanî fealiyetê fealiyetê siyasî yanî merhelekî de. Çunku memûla intixabatê Urmiyê de Zamanekî de, zamanekî de oca xwe digirît, piştî yê kalan te temirît. Ew ê te neşî bînî girêdayî roşenfikriyê bikey. Çunke ev ne ev vê fealiyetê çi berdewamiyek nîne. Yanî. Yanî ew kesane bi unvanê hada em bêjin feal ya aktîvîst têne qebûlkirin. Erê. Ne bi unvanê roşenfikr. Ne bi unvanê roşenfikr. Çunku yanî di şert û merceke ya herî taybet ew e ku ew e dumbaledar bît, ew e ya berdewam bît. Ku ew ne meselan esa siyasetê vek projeyekê dirake, projeya xwe tehwîl dide xilas dike. Baş e, li ser van gotina ne û ew kesê ku şarê me de Tehsîl kerdene û xwe roşenfikr jî dizanin yan xwe aktîvîst û feal dizanin. Qiseyekê tişta ku hedî gotî ku roşenfikr ew e ku tenê roşenfi tenê ew nebî tenê meselê nebînî tenê medrek çi nebî. Bêt fealiyetê jî bike. Bêt rahkarê jî îrae bide. Tu jî vê dibêje. Belê mesela li civaka me de Doktor Kerîm Ferecî rojekê min got lê bû got ku verin em cameyê vê dikin. Bila 50 salê dî heme tişt yê bi xwe hel bit. Yanî digo roşenfikr nabî hîç şolekê bike esen roşenfikr çi niye. Velî digo ve camê vêlke ku lazim niye em hîç şolekê encam bidin. Belê. Rastî gem vedken yanî em camê û civakê vêlken 50 salê dî çê bî. Belê. Ne mixabin min jî ev tişt bihîst. Ev gelek tiştek yanî bi kesekî ku danişgah xwendiye yan çûye zanîngeh ev tiştek gelek kirêt ez dibînim. Belku ew zanî ev tişta ku tu fêr bûyî çend sal e tu mamostayî tu danişgahê de hala te her hozeyek erseyekî de tu tu xebatî dikeyî debî tu çêker bî. Debî wextî ku tu dibînî ciyek şil e, ciyek kêmasî heye, ciyek nuqsan heye tu bê çêkir. Tu zanî ez ez vê tiştê yanî gelek ciyê mixabînî ez dibêjim kekê Mesûd. Ew e ku Rewşenbîrê me zêde gazinde çîne hetanî ku bi rastî rexna bikin. Tu zanî? Yanî întiqadê nakin. Întiqad yanî ke hem tu îradê bigîrî hem debî tu rahkarê bideyî. Rast e. Em neqd nakin feqet niqniqê dikin. Feqet fars dibêjin nêqzedenê. Bene. Ku em dibêjin gazinda dikin feqet. Bene. Yanî cî xwe de rûniştiye. Mesela ayê Ferecî ku dibêje em 40-50 sal em rûne xarî ber mesela cog rêya xwe biçît baştir e. Ev yanî tiştekî gelek nebaş e. Aliyê zanistiya jî tiştek gelek şaş e ber ku divê tu çêkey. Wextî ku tu kêmasiyekî dibîne esin erk û rewşenfikr ya nexşa rola rewşenbîr heye ku dema pêşkeftinek heye vê pêşkeftinê saetê bidê do. Yanî ev yanî dibêjim ewane ew astengiyê ku pîşo civakê ne ew rewşenbîr debî ewana rake çareser bike ku mesela ew 50 sala em bînin 10 sala da. Biçin. Ne ku em rûna xwe re em bijin 50 salê dî belkî em çê bin an ne. Tiştek calib he îsal ez û Resûl grûhekî de bûm pêş intixabatê ku cemek li 40. Fealê ku roşenfikr dizanin xwe em dûrek xir bibûn. Ve armanca me ew bû em biçin vê întixabatê baştir berguzar bikin, hindek mirovê baştir hilbijêrin yan lîstekê çêkin yan hindek navê baştir bidin. Şayed ve jî li exbara de dîtibî li kanala de ve ew tiştê jî du ketibin ku çi ye mesele. Ve zor jî axotin se hatine kirin. Ew grûha em 40 nefer ku şayed em feal û aktîvîstî vê cameyê ne ve em gelek jî Xwe wê cemê de roşenfikr dizanin. Me hemû xebata xwe, me hemû telaşa xwe kir ku em bişên vê şolê bikin. Belê em negihiştine netîcê. Bo çi wextê em vê behsê dikin ez fikir dikim em bi xatirê vê hindê negihiştine netîcê çun vaqean me rahkar çi nîn. Çun vaqean em dû hindê nagerin meselê hel bikin. Hinda ca em dû hindê digerin meselê aloztir kin, gîrotir kin, varde haşiyê bikin. Ew ne hemû işkal in ku cama me de hene ve ew ne cuz û xisûsiyetê roşenfikra nîn. Yanî ew kesê ku neşid rê helê peyde kir di roşenfikr niye. Elbette rahkar hene ha hindek kes temamê zora xwe didan ku ew rahkarane negihine netîceyê. Ji ew roşenfikr nimatir in. Ew roşenfikr nimatir. Ew tişta heye mutesifane name de. Axwe min ciyekî xwendibû ku digot ew mirofê ku roşenfikr bêt ve roşenfikr elbette hêrfeyî. Ew divê usûlê exlaqî Bar ket û edaletê cehanî berqerar ket. Belê xwe tiştekî wisa min a cameyê de nedîtiye. Rast e, mixabin tu zanî şerayet ya ne rewş hind xirab e. Ew tiştên ez dibêjim jî ez mixabinî ez dibêjim. Ber hindî ku her kesek Dirabî bi medrekekî hala bi her tiştekî ku çend kesek dûrê ye tînî neqşa roşenfikrî bileyzît ku neşêt. Çunku ne sewadekî danişgahî heye, çunku ne tecrûbeyekî wisa heye, çunku ne daîreyeke dostî qewî hene, çunku ne programniştinekî wisa heye, çunku neqdpezîr nîne yanî dijne wana farsî dibêjin cezm endîş yanî xwe ziyade Kesê nabîne. Me gotinekî pêşiyan heye kurdî de. Dibêje daxwaza gurê çiya qaz e, daxwaza mêrê kurd ez e. Ev ez e an ev meniyetê bûye sebeb û sedema gelek pirsgirêkan. Mixabin. Ez dixwazim wela me vîdeoyek qet kir de me vîdeoyek çêdikir em gelek baştir e ku Em van cure rûniştinê xwe û van cure mebahesê xwe ser mijarê corbacor bikin tesvîrek, bikin fîlmek, bikin dengek ku em bişên bidin civaka xwe jî, bişên bidin ew kesê ku li civaka me de dijîn jî ve bo wê hindê ji vê şolê bikin ku bizanin roşenbîr kê ne, bizanin roşenfikir kê ne. Camişnasekî dî heye, Sîrayet Mîls. Ew gelek tişta ew behsê roşenfikrî musteqil û wabeste dike. Ve tekîda wî ser roşenfikrî musteqil e. Yanî dibêjît ev e muqawemetê dike. Şerê dike ku ev baweriyên ku civakê de hene û şaş in ew bêne şikandin. Yan ev qalibê ku serê civakê serê tûdê de heye ew wan bişkînin. Ez mînakekê bidim carekî ev belkî wek gotî rewşenbîr nema ya ev roşenfikr nema carekî ciyekî de digot Xelk yan cemaet ku em dibêjin tûde, tûde çi nizanît. Yani ev tişta ez dijim rast e rast e. Devî ev tişta ez dijim jî bikin. Tehsîlkerdeyeke şarê me digot? Belê, belê. Ev yanî eger eger tûde çi nizanît, eger civak çi nizanît, ev jî dîsa dizore ser kêmkariya te. Erka wî ye. Belê yanî tu çûyî zanîngehê te yanî tu mehfilê xisûsî diçî tu ge mezina dirabî û dirûnê. Dibe ew tişta ku tu fêr bûyî tu bînî tezdîqê cameyê bikey tu bînî bêjî wan hala bi bi rêya tevnên civakî dibêjin ya sosyal medya tu dişî em parve bikey tu bişî mesela cemaeta wezîfa te ye tu agah bikey. Tu wextê ku mala xwe de rûniştî, tu te çi karkerdek çi şûlekî tu nakey û tu bêjî tu bê bêjî min mesela cewab çi nizanî. Ev diyar tê ku tu çi nizanî. Te zanî? Wextê ku te tiştekî te bizaniya, te yê fêrî cewakî jî bikira cihingî mesela hûn hedû digihêjin merheleyek. Mixabin tiştekî dî heye ku ev rewşenbîrê me ku dijin em rewşenbîr in ew ew zemanê xwe de najîn mixabin. Ew ne gelek cara gelek car min di Clubhouseê de dîtiye ku tên teorî û nezeriye û gotinên. Fîlsof ya cameşinas ya ev zanyarên rojavayî yê ku Amerîkayî ya Ewropayî ne tînin ewan dibêjin û wekî tûtiyekê dibêjin bo mînak ez bêjim. Nietzsche weha gotiye, Marx weha gotiye ewa zemanê xwe de najîn. Ew yek e ku vîjîgiya rewşenbîrê waqiîye yê rastîn ew e ku zemanê xwe de bijî. Yanî ev tişt û ev danişa ku tu fêr bûyî, tu bînî ge waqîyetê jiyana xwe, ge rastiyê civaka Ge bînişa xwe. Ge bînişa xwe tu bîne. Terkîb ke ve rahkarekî bide derê. Ve rahkarekî bide yanî baş terîf bike. Bene. Civaka alman ge civaka me gelek ferq heye. Tu neşî ewan bînî mesela bêjî ez pê nezeriyatê Kant, pê nezeriyatê Marx, Weber ve gelekî din ez ê pêşketinê bêxime civaka Urmî de. Ev tiştekî me te naqewimî. Ve em dibînin jî ku neqewimî. Yanî me me xurûciya wê dîtiye, me encama wê dîtiye ku çi tiştek çênebûye. Mixabin. Yek li wan kesê ku zor behsa roşenfikriyê û roşenbîriyê kiriye Edward Said e. Ez dikim ha behsê xirkeyn bînin hindek goreyekê ew kesê te gotî Gramsci û Mills û ya Edward Said xov û ve Goldner te got Goldner em ne ew nezeriyan ve ew vî jigî ku ewin gotinî li bareyê roşenfikrî û roşenbîriyê de em ne xirîseyê kin ve Wekî nimûneyek, wekî mînakek, wekî usûlek roşenfikirbûnê muerifî kin ku ew kesê ku me dibînin û rengê me ji dişin bibîzin ew ê tiştê her kesek ku hate pêşiyan ku ez roşenfikir im ya roşenbîn im ewan vîjigiyane ve xusûsiyetane li wan de berresî bike. Daya vîjigiyane hene eger hebin navê de nê di roşenfikir yan her kesek ku fikir dike roşenfikir e. Berxwe bide eger ew vîjigiyê ne hebin paşê îdame bide bi gotina wê hindî ku ez roşenfikir im û ez niha goreyekî ew tiştê ku em dibîzin û ez dibînim li we ve ew menabeyê ku muerifî dikin ve em ser qise dikin dibînin ez ji tîme ser qisa hidî ku kî ji roşenfikir. Rast e. Roşenfikir ye ku ta civakê û cemaetê bit. Rast e belê. Welî min fekê wisa ez hindî qedeyê ku fikir dikem neşêm peyda kem ku tenê fikiya menfeetê xwe nebît, fikiya cemaetê jî bît. Belê rast e. Tu zanî min got min destpêkê de jî got ev ev civaka me hêj negihîştiye wê astê ku nas ket yanî rewşenbîrî ku bi rastî rewşenbîrê kî ye. Goreyê ku ev çarçowa heye ev tarîfa heye yanî Roşenfik di şola xwe de berdewam e, çêker e, peyvenda peyvendiya çê dike yan musteqil e Musteqil e. yan ev danişa ku fêrbûyî İntiqal didat. Ewna hemû hene. Tabaşa Edward Said ki Edward Said nivîsende yan fîlsûfekî Filistînî ye esliyetê xwe de ve du kitêbê gelek qewî hene. Yanî mixabin min şiya du kitêbê bixwînim. Yekê wan ew e ku yan rojhilatnasî yan şerqşinasî ya vê ev gotina gelek ça balkêş heye di vê pirtûka wê de dibêjît em miletê xawermiyanê me hîç wexta derfet çinebûye ku em xwe pênase bikin, em xwe tarîf bikin. Em hemîşe hatine tarîfkirin. Ji ev mesela ev gotina me bi hindî got ku em em hewl didin ku civaka me xwe xwe tarîf ket. Ne yekî şexsek bi navê Rewşenbîr ya her navekî dinê pê dibêjî tu nizanî. Divê ez xwe bigihejime vê astê ku ez dizanim û ez nizanim. Kitêbeke ew ê dî ya dinê heye ku rola rewşenbîr e yan neqşê roşenfirk di vî de gelek gelek cindî yanî ev gotinên ku rewşenbîr a ya ev gotinên ku civaknas û fîlsof a nivîskar a gotine ew hemû rêz kiriye wek wek Gramsci û wek Foucault wek Hegel û wan aniye piştengê bi xwe yanî heq xwe du dene rewşenbîr ji hev cuda kirine. Yekî de dijî rewşenbîrek heye ku hirfeyî ye. Profesyonal e. Yek jî dijî ew rewşenfikir dinê amator e. Wişa ez gelek ciya behsa min dîtiye ne kesa te yê got em roşenfikr. Eslan ew kesê vê îdiayê bike di nezera min de roşenfikr nîne. Rast e. Ez nizanim em ser çi ev yekê baweriyê ne. A ji xwe duayek e. Heman duayek e. Em roşenfikr. Aya roşenfikr bi xwe dibîbîşt ez roşenfikr yan cam'e dibît bigeyte vî qenaetê ku filanî roşenfikr e setha roşenfikriyê de. Ya terfê ku agam de em digihêjine vê netîceyê ku çend nefer deqiqen nihe hûn çêtir dizanin ku Urumiyê de roşenfikr hene yan çi ne. A terfê ku agam gotinî roşenfikrê rastî hene yan çi ne. Gerek gurekî wan tiştane ez bijim emelên şûla ku ez ê bi xwe bikim vekî vekî kesek ku wê civakê de ye. Heme ew kesê ku ez nas dikim ve dijin em roşenfikrin. Ez ê van tiştane bi wan berresî bikim û yekêk da me pêşiya xwe ku ew ew xusûsiyete heye ew xusûsiyete çi niye. Û heme xelkê civaka me ji şêdê şolê bike tiştek rehet e. Bizanît kê waqi'en roşenfikr e, kê waqi'en roşenbîr e ve du ayende û du başbûna civaka xwe û ya kes û karê etraf û derdora xwe diçit. Yanî ew tarîfek cedîd debî bû da min debî em îro rûn nexweyê taze ser hêndê fikir keyn. Diva Seîd di ev kitêba xwe de tiştek e yanî ev taybetmendiyek ku bo bo rewşenbîr re dibêjît dibêjît rewşenbîrê hirfeyî dibît bawer bi usûlê exlaqî hebît. Mixabin tu hemiya dît di ev intixabat yan ev hilbijartina derbasbûyî de me gelek bêexlaqî dîtin. Mixabin. Ve ev dibêjît yanî belkî gelek kes bêjîn filan kes rewşenbîr e. Li halekî me ev bêexlaqî bêexlaqî ku me dîtin diyar dike ku ev jî rewşenbîr ne. Ev rewşenbîrê ku çêkere nîne. Te zanî? Helbet vat Seîd dibêjît Te divê bawer bi usûla exlaqî cehanşumûl hebî. Bo mînak ez bijim bo însaniyetê, bo edaletê, bo mesela tu kesekî tohmeta lê nedeyî tu gelek tiştî dinê. Ve ya tişteka ku dî ez dibînim ve Vedat Seîd behsê dike, dibêjî roşenfikrê herfeyî yan ev rewşenbîrê ku rastî ye, ev hoşiyê de dimînît. Yanî şola diket ema kes nizanît ev şol tek kiriye. Yan yan mixabin em ez bêm disa ser civaka me mînakekê bidim. Ew e ku tu dibînî hemû layvan de hemû yanî celesa de mehfila de hemû ciya de em hinde şexsa dibînî ku ew 34 sal ew in. Êdî ew rewşenbîr nîne. Ew kabrayeke bazarî ye. Tête têt ticaretê diket. Ve tişta balkêş ew ku yanî der zeman ya dema intixabat yan ew hilbijartinê de vekî kuwarkan diderkevin. Ev projeyek heye ku malî ye, sedî sed em zanin malî ye. Tînin digihîjine encamê û diçin. Edward Said taybetmendiyeke dî jî heye ku ez yanî ez ez van mînaka lê didem çi ku min dîtine. Me ev tiştane gelek gelek mixabin me civaka xwe de dîtiye em gelo me jiyaye. Dî jî dûrbûn ji bazarîbûnê ye. Yanî gurîz ez bazarî şudem. Yanî dijî rewşenbîrî rastîn ew e ku pare nezerê ewez neket. Dirav nekorît. Ew fikr û ramana ku heyî ku devî armanca wê çêkirina civakê bît, pêşvebirina agahiyên civakê bît, dirav neynît vê şexsî dûrî vê tiştê vê risalet û muhim neke. Ku mixabin em dibînin hinde cara diket gele cara jî diket mixabin. Ya di jî ku ez di dawî de ez dibêjim ew e ku me gelek akademîsyen hene me gelek kesên ku çûnî zanko hene bawernameyên bakaloryus hene master hene PhD hene ew ne. Edward Said dibêjî devê tek riştekarî tu bikeyî. Hemû şola ne xwe dikeleke. Desen Wezîfe wek ku te nîne ku tu yê ku te mudîriyet xwendiye, tu bî zimanasiyê de nezerê bideyî. Tu yê ku te te zanistên ramyarî yan ulumên siyasî de xwendiye, tu bê aliyê civakê de civaknasî de tu nezera bideyî. Rişta xwe de tu dikarî her tiştekî bêje. Lê mixabin ew ew tişte civaka me de nîne. Tu dibînî zêde jî stûriya de. Filmek Surî de tê nezera xwe didet û yanî heta necera sundê ji xwe serê nezerê. Ve ev çar roşenfikrî ku min gotin ew ne yanî her çarê wan dibêjin de bî rewşenbîrê rastîn yek musteqil bî di hoza xwe de biaxivît ev danişa ku heyî Piştî hingî dîjît mes yani berpirs e li hember civakî, mesûl e. Ev tişta ku fêr bûye zanîngehê de bînît munteşir kete civakê yani tezdîqê cameyê biket yani parve biket nav civakî de. Piştî hingî ew ne tên dibêjin ev bawerên ku civakê de hene ev bawerê ku yani nahêle civak pêş bikeve divît Ewan bawera tu bişkînî. Yanî erka rewşenbîr ev e. Û ne bine bazarî û wabesteyê tebeqeyekî taybet jî nebe. Cembendî kir. Cembendî hez nakim bêje cembend. Bi min te vekî yanî ew behsa vekî bî belkî hala nezer e. Kesekî xwest nişesta me ew dî de geme zêde bît. Dirust e. Eger kesekî bixwe zêde bê em zêde kin ew jî nezera xwe bêjî. Cembendî bila neyê kirin vekî bimînîtin. Eger hûn qebûl kin. Erê erê bizanî destpêka mijarê de jî min got yani tarîfeke taybet a rewşenbîriyê nîne. Belê gelek taybetmendî wê hene ku em hemû bawera me bi wê tiştê heye. Ku ev fikrê niştibe dibê Bîna şikandin. Dibî rewşenbîr yanî ser pî serbixwe be. Ve gelek tiştê dinê. Ez jî dibêjim behs vekiriye her kesek ne gotinek heye. Rexnek heye tiştê dibêt em gelek min baxwe. Ez bijim îdama wê behsa me hala eger kesek hebû bêt bêt eger ne Em biş îdoma behsa xwe biçine loyê aktîvîsta we. Dirust e. Hozan aktîvîst û feal kêm e. Eslan ferqa navbenda roşenfikrekî ê gel aktîvîstekî kî ye eslan feal dibî çi biketin ku feal bête hesab. Gelek kes me hene teyê gotin em feal in û wextê tu dûra de çi çi nekiriye. Feqet yek newa de nayî. Rast. Eslan ev şolê ku diket fealiyet bûye yan ne? Erê. Belê. Nişên ser ji rast e. Gelek baş. Temam, eger axotinek ve hebît. Axotinek taybet nîne ez spasî we hemiya dikim. Dest pê wê neyşî. Destê te neyşî ku te ev vîdeo têk da em rişte me dane. Heta vîdeoyek din bi benda me. Spas.